Ji destpêka ragihandina Agiribestê li Sûriyê û êrişên artêşa Tirkiye bi serbargehên Hêzên Sûriya Demokratîk de ji aliyekî û ji aliyekî din ve malên welatiyan li gundewarê Efrînê bi avêşt û kûçekên giran nehatine rawestandin û hîn tovbaran berdewam e. Li hêlekedin jî ji destpêka ragihandina Agiribestê Hêzên Sûriya Demokratîk bêşketina xwe li gundewarê Bakurê Helebê rawestandine û li ser biryara Agiribestê meşane. Lê hin ketîbeyên Îslamî wek Cebhet an-Nusra û Ehrar eş-Şam rojane êrişî bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk dikin û ji mafê Hêzên Sûriya Demokratîk e got bersiva xwe bide û ew yek li Tirkiye nexweştê. Di heman demê de artêşa Tirkî hebûna xwe li ser sînorê Tirkiye bi Sûriyê re zêde dike, ji bilî binpêkirinên got di derheqê welatiyan de dikin û dîwaran li ser sînor jî ava dikin û çi kes nêzî sînorê Tirkiye dibe tê armançkirin û rojane bûyerên kuştina welatiyan bi guleyên artêşa Tirkiyê hene. û berî rojekê hin çalakvanan ji bajarê Qamişlo diyar kirin got artêşa Tirkiyê hejmareke mezin ji tirambêlên leşkerî anîne ser sînor li nêzî deriyên Sêbînê ji bilî got hejmareke mezin ji leşkeran jî li heman navçeyê bicih bûne. Li hêlekedin Wezareta Berevaniya Rûsî hikûmeta Tirkiye tawambar kir got wan agiribest bin bêkirine û hîn di towbarana bargehên Hêzên Kurdî de berdewam in û li gorî Wezareta Berevaniya Rûsî got Tirkiye sînorê xwe li pêşiya terorîstan vedike da got çek û alavên leşkerî derbasî zemîna Sûriyê bikin. Ji aliyekê din ve û tevî şer û dorpêç û towbarana bi ser bajarê Efrînê de hêzên ewlekariyên bi ser rêveberiya Xweserî ve di girtina siyasetmedaran û xortan de berdewam in û doh jî serkirdeyê Partî Demokratîk Kurdistan Sûriyê li bajarê Efrînê Ebdirrehman Apo bincav kirin û hejmarek xort jî girtin da got wan bibin leşkeriya neçar. Ew qas kiryar û siyaseta got li ser gelê Efrînê tê meşandin gelo mata kengî wê ragire.